Bi hatina meha Remezanê bi şev bazarê Kanî Mamkurukê bi bizav dikevîtin. Ev şeve di bernameyê Şevên Remezanê de li dezgehê Mîdyayê Badînan em dê li bazarê Kanî Mamkurukê bîn û bizanîn xelkê lêre çawa şevên xwe yên Remezanê diborînin û kar çawa lêre birêve diçît. Lêre hêdî hêdî şev bû şevê qelebalix dibîtin. Bînerên me bin. Belê wekû diyar Kanî Mamkurikêk li wan ciha ye ke di şevê Remezanê de qelebalixêka zûr heye çunke cihekê stratejî ye li Akrê û dukanên zûr hene û li ser rêka serekiya Hevlêrê ye û herwiha Dihûkê ye jî hatinoçûneka zûr heye. Lêre em dê di gel Hecî axivîn. Hecî çawa? Ezet, ser çavê mirov xêr hatin, ser çawa, ser serê me elhemdulîlah. Remezana te pîroz bît. Li hemû misilmana pîroz bît û li hengûş pîroz bît înşeallah, selamet bî, memnûn sax bî înşeallah. Belê. Hecî tu rojê xwe Remezanê çawa dibînî? Xwedê rojê Remezanê wekû nûke Oxleb yê keftiye di şevê de. Şev ke mirov dimînê heta wextê paşîva. Piştî paşîva hege kosibkar bît saet nehê dehê li xewê hestî tê dev ser şûla xwe. Hege şûlker bît. Hege fermanber bît û muwezif bîtin ev çine ser dewama xwe û têne ve. Nehûnîvê dehê em têne ser şûla xwe li firniyê heta wextê fitarê. Û li fitarê diçîne malê xwe fitarê xwe keyn û Piştî terawîha dihê nev ser şûlê xwe careka dî heta bîtef wextê paşîvê ev e bes bernamecê Remezanê bi tinê ye. Hink spêda yanî saet nehê nehûnî vê dê ne ser şûlê. Nehûnî vê dê herê kêtin bû yanî yazdeh hotve non derdikevît ke firnî. A non derdikevîtin haziriyet xwe dikene yazdeh yazdeh hende yazdeh der. Çi wext bîte qelebalix nonî? Wextê nonî li berî bangî teqrîben nîv saetê sê çarêka bîde qelebalix alem berev malê xwe veçît. Yê tê dîja dê nonî kirê tu yê tê samûne dikirê tu yê tê fêqî dikirê tu no xezrawatî dikirê herîk şerbet ev tiştê xwe dikirê tu çî teve. Baş e Hecî boçî mirov Remezanê her tiştê mirovî dît dilê mirovî çûye mirov bênefis dibî. Xwedê ew niza mirovê çavê li hemû tiştî heyî. Û nefs e hindek tu dibînî çi tiştê dî dikirî hindek ne. Eger tu bi diristî got xwe bideyê novî tu hemû tiştî serêk bikirî. Yanî ew tiştê hey hemû rojê hey. Yanî rojê di berî bes pot Remezanê de şirîntir dibît. Jin za mirovê birsiye, têniye, rojiye. Ev sala keşa hewa çi tu vega Remezanê çawa dibînî? Ev sala gelek xweş e. Erê wela elhemdulillah. Ev sala rojî gelek xweş in. Xwe hemû salê dixweş in. Bes ke bo ev sala cewê wê gelekî xweş e. Yanî roj roj dikurtin, rojî xweş çît. Şûleke ya kêm e ji bes çi ye şûl rêve çît. Rehetî bi rêve çît, mirov pêve mandî nabîtin. Şir nabît. Di şevê Remezanê de taybetî piştî nivêja terawîha xwaringeh li Kanî Mamkurukê dest bi kar dibin. Em qestoyek li wan xwaringeha bikin. Ew jî Hecî Ela ye. Hecî mandî ne. Selam abi Sedat. Xêr hatî. Serçavê min. Gelek xêr hatî. Şükür bi Xwedê. İnşallah baş be. Ger Remezanê te wanî Hecî Ela. Xwedê Remezanê baş e. Baş e. Xwe em heta paşê ve mêreyê şûr keno. Em ê çîne vet nivê teqrîben heta êk û nîv dû teqrîben ez ê hingî şûr min têm şîşko şiya xwe pê ve kemo. Têne ber şûra xwe. Saet çend nivî Hecî? Nivî caz pê didikeyn paşê. Heta çendê tu nivîsî? Teqrîben bar bike ev roka dû û nîv ez rê me ve. Dû û nîvê? Dû û nîvê. Yani nivê nîv rê hine me biçit. Em em çi bikin. Em ê re têr xew nabîn zanîn mandî bîn heke şûl îş nekin bes em pê ve rot bisin. Hink heta saet çend mînin şevê Hecî? Ez şevê dî saet sê çûme ve. Saet sê? Sê şevê. Ev xwe heke bajar hêşta heba, min şişik heba domînim heta bangê mexrib. Hêşta rojê êkê ne îhtîmal e hêdî hêdî şûl vebîte. Dê vebîte ve. Wane înşallah. Yani tu hesê bike 15 vê bajarê me xweş dibît. Enda jo bangê me spêdê şê doy her qelebalix alema têtin. Nivî nivira mo enda xilos çûne mo dê herin bang do nivêje jo otive. Bes rojê ewilî hin bajarê xweş xweş niye. Lêre hingu şawirma mirîşka hew gel ya goştê. Ya goştê belê. Belê. Saet çend tu şîşka xwe hazir dikey? Min ev ro teqrîben şeş kêm çorêkeke min şîşka danê. Her çî tê seferî ez demê yanî kê viyo seferî bêt bixwe bes bes êre naxwe. Demekî kî ev lefe 750. Ya hene pezara 500 şê pare binavît ez demê. Hagê êkê bê rojiyot gotî ez dixwim. Bo ez çoj meta îlo heke zêde yê. Hage gelekê birsî bû hedî. Dê me corî daynê ma dê çi dikin. Ba bijim dîn hindê zehmet niye. Bilo bê hindek coy yê hey nexweş e. Me corî daynê. Yê uzra hey. Yê hey. Na na min zehmet nûyêxîn. Bes biçêkê kişka gelek dên bo vîyê gel do bîçî bila bixwe bî me bila çi dixîn te xwe rê. Ma çora sûbekê dê daynê. Hacî lêre konî mamkuruk e. Bele. Boçî dibijne konî mamkuruk e? Mo kevin do koniya ku heyo li pişt êre konî mamkurukê bena eka mezin tê de bû avayî biçeka rehtol e. Yo qedîm e mêj e. Bes pa dikona hot nedonin. Hesêb ke koniya bezê bîn geş of têt yo zeîf e hendo xweş xweş niye. Nexwe hekî tu avayî ve xwe hendo xweş niye yo giran e. No yo tam giran e. O ew e hendo bîne konî mamkuruk. Noka jî dibijne dewrê. Dewrê bîne dewra Mîrhocê û bes bo tîmsalê Mîrhocê lê re bû nemo her yo bîya dewre. Manê ber xwe tu re bê dewrê sewre zixrin bi hindê dewre. Nexwe ez nûkeş gelek car rismên xwe yê Facebookê tîn me xwe Konî Mam Kuruk ez nivîsim. Bes cihêlekî nizanin Konî Mam Kuruk. Cihêlekî ne mo ew ê vî zemanê destê kes nizanî. Mo bes bo yandî ez û tu nûke emrê me yê baş e ew em her zanîn dewre Konî Mam Kuruk e. Serkeftî bî Hecî. Gelek memnûn bû te spas. Usta Macid sihet we te? Tu yê çawa bî? Elhamdulillah û şükür. Wez'ê te? Wallah ya Xwedê. Xêr e te evro dikan venekiriye? Wallah biçek bajarê şira rojê teewilî ne û heçi kes. Usta bazar venebûye? Berê nexwe elhamdulillah 10 15 roje dî bajar di fûl bî bi hemû kesî. Di înşallah. Di dikanê veke eve. Erê wallah bi xwe na. Di çi û çi danê? Wallah hek eger qelî û birincek biçit eger kebabek biçit an şindek. Bu okrê qelî gelek ya merxûbe alem. Wallahî qeliya akrê ya merxûbe lê Xwedaya bi Heyderî merxûbe. Heyder şilawiya ya pakija û ya xawîn e. Nexwe wekê dî ez nizanim ka zor met'ema qeliya heye. Nexwe met'emê tiraqiyê li akrê heye. Wekî Yûsivî, wekî Sefînî. Baş e Hecî qeliya akrê çawa dide çêkirin? Çi çêdikin? Qelî du nev'ê tên ya sor e ya spî ye. Ya sor çi çêdikin? Ya sor e we dikerînî, rînî an dîngî. Rînî an dîngî? Yê hey rêka xwe çêdiket. Dîngî dîngî. Dîngî dê helîne û ket nav axê de heger dirist bû du gilasê avê jê pê dakey. Wextê dikelî dê damêrîye piştî 5 deqe dî di mecînê têkel key. Birincê Kurdî tê diken an birincê dîke? Wele yê Kurdî û yê dî bes nika me yê Kurdî kêm kirî. Boşe Hecî pişyarek ku dîke bikem. Evê şîf efû kak Macid ez tê li hizira Hecî. Bila ma Hecî hê dî Hecî evê sûla xwarinê diken axlebet qelewin çi mesele ye? Qehra da. Silamu aleykum. Mandî nebin. Bira mandî nebî. Selamet bi xêratî. Ser Selamet bi hoşî. Elhamdülillah. Ev veng haziriyê çi dikin? Xwedê ez haziriyê dikim bo bêrojiya. Bo bêrojiya? Erê wala ez perda min ew ez îcaze min wergirtiye ez bo bêrojiya haziriyê dikim. Belê. Saet çend ding ve? Xwedê saet heftê ez pê dê vedikim ew heta pêncê êvarî. Pêncê êvarî cîranê min têt wextî wî gesta xwe dan ez radikim. Yani tu dê spêdê şêf tê spêdê ew jî tu bûyê bê roja ew jî bûyê bi roja. Eger Xwedê qebîl ket. İnşallah. Selamet bî. Belê. Hing çi û çi hazir dikin lêre? Xwedê min lefen e. Endek felafil min dîna ala sos çêkim. Ava û çay. Mandî nebin. Ser serê min Seydo serçawa. Ser serê min serçawa Seydo. Şevê xwe Remezanê çawa diborîne? Xwedê wextê fitorê ye. Zewqeke gel biroder û diborînî derdikevîn govekê cewê xwe digorîn. Xwedî mam kurokê xweşiya wê çi de? Dibînî hemû xelkê te lêre. Tu xwe zanî cihekê qedîm e. Hindî bêje û bi sebr e. Xelkê menteqeya min xwe dete vê derê gelek û bi sebr e. Hink biroder her şev cihekî kom dibin an hink gerin. Xwedê çi bêjim te cor zanî te. Cihekî sabit ên gû niye ku her şev êrê. Ne wala. Tu xwe zanî okrê xir cihê dixweş in. Erê wala. Ba derê qişlê bigire hemî cihan. Kak Adnan çawa nî? Baş û memnûn selamet bî. Siheta te. Elhamdülillah bes ê baş bî. Ger Remezanê. Xwedê gelekê baş e zor Ev xweş e. sala keş û hewayê çi tû be? Xwedê keş û hewa zor xweş e yanî cewekê fênik e. Yanî ew niye ku germ bîtin mirov tênî bibîtin. Xweştir e sala. Gelek xweştir e. Ne cewekê hêdî hêdî berev sermoyê çê. Berev sermoyê çi sermo yanî bawer ke duyîke me qemsele kirbûnê. Duyîke sor bû. Erê wala. Belê. Hink her şev têne konî mam kurokê derdikevin an çawa? Xwedê em zorî têne konî mam kurokê. Çiko êre hey çoyê hey, lefeyê hey, hemû tiştê xwarinê hey. Cihekê vekiriye. Erê wala. Hink birader çawa yanî sobitin gelê ku dutgerên an her şevê gel hindek birader? Na wala birader me sobitin hemû belê gelêk daynî hemû şevê em. Û hêk hetêne Kanî Mam Kurokê wan hêk gerincê. Xuda em têne Kanî Mam Kurokê pitir berîn û kem çûyne Sebûstî bes nûke sermo e cam neşêm çîne Sebûstî ber sermo ye. Xoş bijî Sebûstî tê ji to wextê wê moy dinya sor e. Erê lo ji to yê moy. Çiku sermo nûke wexteke yendî niye mir bişte Sebûstî. Û bi rojên çi ve mijî din? Xwedê rojê nivisnê. Nivisnê. Erê wala. Heta saet çend? Xwedê ta saet du. Heta du. Erê wala. Saet çend dikonê vedikey? Xwedê dikonê ez tu me dest pê nekiriye bes teqrîben saetê ku nîv duyê dê dikonê vekeyne ve. Hêşto rojê ewilî îhtîmal. Belê a ji tu yê ji tu yê moy dikonê vekeyne belê a. Kengî dibîte qelebalix tu yê vedê? Xwedê nêzîkî Erefatê yanî deh rojek bimînîtin bo îdê hingî ez dî home. Qelebalix zor. Belê erê wala. Şevê Remezanê çawa? Xwedê şevê Remezanê xweş in rastî cihekê fênkeyê xweş e û mirtah in. Hêng saet çend têne çay xwarinê? Xwedê teqrîben fitara xwe vedikin piştî fitarê têne çay xwanê. Heta saet çend hêk mînin? Xwedê saet du sê dimînîn. Heta nîzikê paşîvê dimînîn. Ji to rojê ewil ye qelebalix. Xwedê elhamdulillah baş e. Elhamdulillah baş e çi qusûrî niye. Hêng çi û çi heye lêre? Xwedê çay e û gaz e û belê alim Terawîhat diket û tête lê çeyxanê cakê xweş e têt. Baş e pişyarekê bikem. Eve çend sal e tu çoçiyetiyê dikî? Xwedê te ve 20 sal e. 20 sal e. Belê. Belê. Tu li kê fêr bûyî? Xwedê ve he çaçî bûn Mîsil ez. Belê. Hel Mîsil te ev karê kir. Belê. Baş e boçî çoya çoyxana xweştir e li ya mal? Çi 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 fen tê de hebe? Şûrê çi fe'l e? Xwedê çaçî çinî çoy xwe de te çoy ser çaw xwe ratisî ya mal ferq e yanî. Yanî mal çavê xwe nake. Belê a. Belê bila. Baş e eve jî Lêre hink saet çend çê dotine ser? Xwedê teqmen saet hepişê fetarê fetara xwe vekin û tê saet heftê nîv û em tên. Ser dora yan ser xwe? Ne ser dora ser pelan yanî. Belê. Romoyê ferq dere ne? Belê ha. Mamosta tu çawa yî? Serçavê min Seyda er sax bî elhemdulillah. Ji te razî bî diyar. Şevê xwe Remezanê çawa? Xwedê piştî fitarê em têne çaxana kak Cemîl û gesa zêbar û geseka meşhûr e gesa zêbar kanî Mam Kirokê û çay çawa sepela û zewqê xwe lêre diborînin û şevê Remezanê şevê xweş in li kanî Mam Kiroka bi xweş e bi qelebalix e û nik birader e û şevê xwe diborînin heta bîte heynê paşîvê. Boçî dibêjin lêre kanî Mam Kirok kê lêngû melumat? Kaniyeka lêre heye ya qedîm e. Ev e teqrîben pişt vê garacê ye. Îca cara ev heta heta vê gavê ev kaniya li berdama may. Îca yekî mezin bêne ev kaniya qedîm e ka berî çend sala ye. Yanî navê kaniyê ye. Navê kaniya kaniya ya ya hey nûka hazir e kaniya berdewam e. Xanûka lêre çend navekî dîkê ye te bişlî kanî Mam Kurokê. Mesela dek dibêjinê dewrê. Bêne dewra Akirê dewra kanî Mam Kurokê ye. Xwe ya meşhûr e dewra kanî Mam Kurokê. Dewra Mîr Hacî eca lê gotê were xwal. Belê we. Bo çi wet gotê? Xwedê niza tîmsalî Mîr Hacî lêre bû. Ew ji mirovekî qedîm bûye. Ca tîmsalî de dugirî dewra Mîr Hacî. Belê. Em ê lêre li êkê li wan xwaringehên Kanî Mam Kurukê ne ke gasa zêbarî meşhûr e. Xwe zêbar mandî nebî. Usta raz memnûn spas rehmet. Usta ez got mandî nebî. Rehmet derba te memnûn bira. Selamet bî. Hêng saet çend têne lêre gasa xwe? Dê em saet heftê tên, şeş û nîvê tên. Û hêng bes Remezanê ne? Em bes Remezanê wekî dike min ezayim. Ah metam ezayim. Ah. Belê. Hêng heta saet çend? Xwedê şer şûl hende cara êk û nîvê çîne ve duyê çîne ve du nîvê çîne ve ne şer te rizqa hende cara zî tê din de cara a roj ewil ya an berê ve hende cara bû paşî vêşt mîn nebe. Her got ev çend saet şûl gasip te? 2003 min 13 min dest pê kir. Ne sê. Sê. Sê ya. Akrê? Akrê. Ne wala Mîsil û Akrê eglebe Akrê bî bes Mîsil min dest pê kir. Belê. Xelkî gasa li te xwarî. Zûtirîn kes xor bin çend gasa xwarî? Gaz. Xwedê bû min hatî samon mîterek. Erê wala hatî şertanê sekir bî. Gote min xal hemî tiştî kedê da da ez fayde bim ew xisar bibî. Di ser çawa min zeytûn bû têker min hemî tişt bû têker. Bes yadê min eglebe nik min dehêt xwarî. Dehêt xwarî. Dehêt xwarî. Ew mîterek jî xilas kir. Xwedê wê ve min nezanî. Çû nik min çû min nezanî ev eş. Mîterek stop. Samun çêkir bî xwedê hat mîterek bî. Erê wallah seyda. Û deh leve jî loyî te otine xwar. A deh leve ji ewa ji xwar a hindik guda min têk heme têk. Ox. Berekete. Ox ox erê wallah seyda. Erê xwedê. Baş e bira dest xweş. Usta Serdar mandî nebî. Xêr hatin ser çavê min ya. Wallah hemdulillah. Selametî. Hemdulillah şükür bo Xwedê. Usta Serdar hing berî Remezanê bi çi ve mijî derê? Xwedê berî Remezanê met'ema lehme ecînê ya hey. Êvara têne te saet du şevê me lêre lehme ecîneke reqem yek ma hey lêre. Boçî Remezanê lehme ecîna rast e? Xwedê lehme ecîn piçek bojêrê wê sist e ne wekî gesê ges çî den yanî hem hemû salê Remezanê gesê datnên lêre. Yanî digorên. A digorên ew ê xwe digorên. Belê. Ev sala Remezanê çawa ye? Hemdullah baş e. Yanî ev du sê roj e hereka bajêrê ye baş e. Yanî sîk a baş e. Piştî yazdeh, 11 û nîvê, deh û nîvê ev wextê alem têtin derdikevîtin. Heta saet yek û nîv bajêrê xweş e hemdullah. Rojê çi vedimijîtin? Xwedê rojê ma bi rojîne el malîn îbadetî veyne. Piştî fitarê ji tey nêre şûla xwe dikeyn kasîba xwe dikeyn çî nav mala xwe hemdullah. Serdar pirsyarekê bike. Belê. Dibînî mirovê rojê gêr axlebe dibînî gel bû êvorî esebî bû. Xwedê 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 xelet e. Tehemilê biket. Yanî lehzeke lehzek esebûne wê lehzeke. Tehemilê biketin heyva Remezanê xêr û bereket e. Ew îbadet ye. Cîranê xwe, kesê xwe, feqîrî, çavê xwe bikete feqîrî. Tehemil bîtin, a tehemilê biketin. Kabre hey feqîr e, çavê xwe bikete feqîrî. Ev heyva bereketê ye. A heyva bereketê ye, çavê xwe bikete alemê. Seketê gelek cîranê wî niye, harikariyê lê biketin. Zikat û serfitra bidene alemê. Dewlet me de ye çavê xwe bikete feqîrî. Ev zirûfa ji piçek şola zeîf e, çavê xwe bikene alemê.